Aras Celal, berdevkê Rêkxistina Geşepêdan û Mafên Mirovan a Navdewletî ji Beyrûtê li gel min e. Kek Aras bi xêr hatî. Destpêkê xwest bizanibim li gor dokument û zanyariyên li cem we heta niha ji Kurdan ez dixwazim bizanibim. Yanî ji Kurdan çend kes wenda ne, çarenivîsa wan ne diyar e? Kurd. Wekû Kurdê me serçevankek dilbixwin vera û her temaşanê me yê hêja. Wekû Kurdê me yê wenda bûn 2150 kes wenda ye. Taban ewna hemû Kurdê me yê li Cizîr ne, Til Ebyada ne, Serêkanî ne, Kobanê, ê me yê Efrîn û Babê ne giştik wenda bûne. Wana 2150 bi destê DAIŞ hatine girtin. Ê me yê ku li destê artêşê Azadî Ereban ê li Efrîn çi li Serêkanî û Serê Girê Spî hene. Wana 5400 sîvîl in. Ji nêv van 275 jin in, 250 zarok in. Aha, aha. Erê. Piranî ev li ku derê wan de bûne kek Aras? Wekû girtiyê me yê Kurd ê li dest DAIŞ berê jî belkî wekû heleqê berê jî me kir gotin ê me li piriya wan li serê Heleb û Kobanê hatine girtin û li Reqê li hatine girtin û Aliyê hatine girtin ê me yê berê ne. Û wekû ê me yê Efrînê jî bi destê Artêşê Azadî Ereb hatine girtin. Hemû li destê wan li Efrînê hatine girtin, serî kanî û girê spî hatine girtin. Evana ji ber yanî hema am û tam hatine girtin yan ji ber Kurd bûne hatine girtin, ji ber siyasî bûne hatine girtin, çima hatine girtin? Bi xwe bi xwe wekû DAIŞ ka sîvîlê me digirtin, tuhmê wan ê hazir bû berê ji me got ka tuhmê wan ka hemû kafir in, çi Kurd hebûn kafir bûn. Destê wan pê dest pê kirin, te dî bi Êzîdiya dest pê kirin wana kafir in. Piştî wê jî hicûma mentiqê Kurdî hemû kirin, gotin ewana kafir in. Yani ê me pirî wan ê ku ji hepsê ji derketî tuhmê wan eno kafir in. Şik dîn bîtir ji meselê bîtir tune ye. Ne di eleqa xwe bi dîn heye ne eleqa bi şik dîn heye. Baş e, ew piştî rûxandina rejîma Esed hejmareke yanî hejmarek ji Kurdan di zindana de hebûn û serbest hatine berdan yan jî hatine azadkirin? Ew ê Kurdan ê me agahî me lê rejîmê rejîmê Beşar el Esed ê kevin ku hatine berdayîn nêzîkî 12 kes bûn ew ê agahî me lê heye. Sewtê min digê we ye? Dengê te baş tê. Ew ê rejîmê Esed ku hatine berdayîn piştî rûxandinê wî 12 kes bûn ew agahî me lê hene. Ew ê dîn Tedî bi şêweyekî gelekî xerab wexteka zindan vekirîn her kesek çû cîkî edîla hemû ketine destî milet parastin nekirin ew edîlana edîla ê fir'e Filistîn fir'ê Sîdnaya fir'ê emnî siyasî û eskerî ewana hemû bi zir bûn ketine nêv destî xelkê edîlê me tune ne ku ew kurdana ewî hanî ku li zindanî Beşar el Esed hebin Edilê me ser wan tune ne yani agahî me li wan nebûne heta niha. Okey. Mesela heta niha pir mezin bû nêv Aha. Heta niha di zindanan de yani zindanên hikûmeta Sûriyê de tu girtî mane girtiyên Kurd. Weko zanyarî me di sê çarek hene yekî me nû jî niha ser hikûmetê întiqalê ê nû hatê girtine ji Dadelê ji gundê Kobanê hatê girtine. Aha. Û sisêne sisêne ji Efrînin li şarî Şamê hatine girtin. Şeşin ji Heyl Akrad hatine girtine li Şamê ewna jî hatine girtine bi destê Emn el hatine girtine ve ê zanyarî me li wana hene. Kak Aras tiştekî din meselen gelek Êzîdî dema ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin birine Sûriyê. Qet tu zanyariyên we li ser wan hene li ku derê bin, hejmara wan çend bin, çarenivîsa wan çi ye? Belê kak Kak Dilbixûn bi xwe dizanî ew Êzîdî hatine derkirin ê hatine girtin nêzîkî 6700 bûn ê hatine derkirin nêzîkî 3900 bûn. 2000 û hinek mane ewana zanîn rê me gelek hene ewî hanî naştê li gel me li munazamê de dişixulin ji me re dişixulin malûmatê me re tînin wan ewna li Heyet Tehrîr Şam hatine girtin beynî 2017 û 2019 yanî gelek Kurdê me yê Êzîdî hene malûmatê me zanyarî me li wan hene ku no Heyet Tehrîr Şam li Idlibê hene em bi xwe jî zanin Heyet Tehrîr Şam hemû zindanê Sûriyên hatine berdan wexta rûxandinê nîzamê Beşar el Esed Belam zindanê wî man wekû xwe 5000 sîvîlê têdane em nizan tuhmî wan çi ne bes ê em zanin gelekî sîvîl têdane ji nêv wa sîvîlana êzîdî jî 100% têde hene û hesebî zanyarî me 800 êzîdî têde hene. Li Idlibê ne? Li Idlibê ne, na. Aha. Kek Aras tiştekî din. Meselen em behsa wendayiyan dikin. Yani ev kesên ku wenda ne sax in hîn mesela evê ku DAIŞ revandibûn wê yani texmîna te heta niha li jiyanê bin? Kek Dilbixûn bi xwe em tehlîl beyanat çê dikin. Wekû tehlîlê beyanatê me ê me çê kirî 38 mexberê cemaî hene cem me 38 mexberê cemaî li Reqê û Dêra Zorê û li Minbicê jî hebûn. Bi xwe bi destê xwe jî ez li peya bûm Sûrî li fetrakê 2021 û 22. Bi xwe jî ez çûm li ew meqabirê cemaî ê ku em me destê xwe danî ser û me zanibû ku melumat jî kaş kirîn yan ku ji wan kaş kirîn. Her 38 meqberê cemaî ê me miletê me Kurdan nebûn. Hemû ê Reqê ne, ê Tebqê ne, ê Minbicê ne, ê Dêra Zorê ne. Wekû ê eşîretê Şiîtatê mesela em zanin meczerakê tenê 3000 kesî wan li ser Cisrê Dêrezorê hatine kuştin. Belam ê me Kurd wekû Kurd li ew meqberê cemaî çênebûn. Baş. Li tehlîlê beyanatê me dibêjin ew ê hanê li Dêrezorê derkirîn yan li Reqê derkirîn. Mumkin e li nev tevahî li nev DAIŞ hatine girtin bi xeletî hatine girtin, mumkin e li hol bin, mumkin e mumkin e tiştek din cihê li rê wan re vekirin ku wexta çûne Tedmur heta na zanî rê me hene jî wedî jî axir teqrîr derketê ji İdara zatiye eno malumat ne li Dêrezor hatibûn girtin eno pir meqûl e ku eno li Sehraî Tedmurê hatibin dîtin li wê derê li zindanî wan bin. Dibe ku okey dibe ku ew hejmarek ji kesên wendayî niha li zindanê yan jî li kampa Hol bin yan jî li kampa Roj bin newêrin xwe eşkere İhtimalekî gelek ihtimalekî gelek gewre heye bes li vê derê pirsyarê me wekû xwedê girtiyan wekû munezame jî Em pirsyarê me hene heger pir din heta rî hîro em zanin 12000 kes li zindanî holê de û xwêranê de hene. Heger wekû Kurd bin ku tehqîq li hemû ensurê DAIŞ li nêv zindana de wa tehqîq kirine gerek zanibin eno vana Kurd in eleqa xwe van nîne. Belam hendek naştên hiqûqî û ser zimana xelkê jî şorê dikin dibên eno ku Kurd tê de hene belam wekû şexsek ji wa şexsana em bêjin Bozan Heddad, Cezair, Sê çar şexsî dîn hene merû hevdine gişkî li wê derê resmê wan hatine belakirin wexta ku îlan kirin ku kê tehqîqê û li ansirî DAIŞ re bikine duwelî nêv netewî dewletî bikin. Ew resmana me rebena xwedê wan kirin keşif kirin heqîqet eno ew nane. Belam ku wextî darî pirsyar dikê dibê kesekî Kurd cem me nîne. Tiştekî din pirsa dawî ew behsa heysid êzidiyên îhtîmale te got niha li Idlibê bin. Idlib idî di destê Heteşê nema dizanî heye Tehrîrê Şam. Ew êzidiyên ku li wê derê girtî bûn, revandibûn, biribûn wê derê nikarin vegerin, nikarin xwe bi rengekî ji rengan xelas bikin, biçin cihê xwe, vegerine Şengalê? Bi xwe ew li vê derê tiştekî gelek giring heye. Em zanin heye Tehrîr Şam bi rastî rast wekû hikûmetê întiqalî serokê wan bûte hikûmetê întiqalî Cûlanî bûte hikûmetê întiqalî niha û teslîm kirê. Belam wekû nizamê heye Tehrîr Şam li Idlib maye heta niha. Ew zindanên li Idlibê mayîn heta niha bi destê wan de mayîne. Ew sîvîlê ku nêv zindanê wan de mayîn heta niha mane heta niha qeda şer'î cem wan heye wekû Em bêjin Cibhet Nesra yan Heyet Tehrîr Şam pir zehmet e, zehmet kêşanî tê de heye heger îtîfaq îtîfaqekî duwelî nebe yan wekû munezemî nû dewletî nebêtin nêv wan bi wan re axaftinan bikin ku bigine helekî ji vê zindanê wan de ku ê çi sîvîlî nêv wan de hene. Gelekî spas. Aras Celal, Berdevkê Rêkxistina Geşepêdan û Mafên Mirovan a Navdewletî ji Beyrûtê. Serçavan, serçavan kete bila xwe.